Piştî borîna pênc salên zehmet û pirî qeyran, her dîsan derbasbûna pênc mehan bi ser hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê ve, hevwelatiyên Herêma Kurdistanê hişyarî çaverê pêkînana kabînaniya hikûmeta herêmê dikin. Ji bo wê çendê ku rewşa wan berev baştir biçît û qeyranên destkird jî bi dûmahîk bihên. Em hêvîdarîn ev hikûmete pêk bêtin, ev milete piçek rehet bîtin. Em daîmen yêt întizarên ku dê kengî lêk den, ku dê sero bû pêk nehatiye. Ev e şeş heyv ev hikûmete pêk nehatiye. Qet mumkîn nîye ev tişte. Çu dewr çu zemana nîye. Ew dewletê dîke yêt xaricî heger 24 saeta pêk neyên ev xelke hemî têk detin û li perleman hemî zivirî teve cara ku dîke întîxabat dikin ev e. Tiştêt muhîm bû xelkî yekemîn tişt ew ê dike aşkira Ev e 25 sal e çu kehreb nîne. Ne mumkîn e dewlet 25 sal e neşêt kehrebê çêketin. Qet mumkîn nîye. Bo xelkê xirê di vî wextî de çareserkirina kêşa mûçe ye paşkewt nemînîtin û bernamecek bête dan ku dê çawa ev pare hatiye paşkewtkirin bi xelkê te zivirandin. Bi reya xelkê am ev e tiştê tere giring e ku vê zîka bête kirin. Bes pa bo çûna min a taybet jî niştîmanîkirina dam û dezgehên hikûmî nehêlana destê hizbê di karê hikûmetê de û biryarê wê de niştîmanîkirina hêzên navxwe pêşmergey. Bêguman erkên sermilên hikûmeta nît zor in. Hevwelatiyên Duhokê jî dixwazin karê destpêkê yê kabînaniya hikûmeta herêmê baştirkirina rewşa jiyara hevwelatiyan bît. Rengekî ku sîstemê paşkeftkirina mûçeyê pelweşît û qerên mûçexoran lîv planeka rêkxistî bo bihêne vegerandin û kêşeya kehreba giştî jî çareser bibît û derfetên karî jî bo gencên bêkar û derçûyên zanko û peymangehan bihêne dabînkirin. Dadem çavê xwe feqîr ke teqadê to meaşê to texîr nekin. Adama yê feqîr e. Adama yê kirêdor e. Yê tên 20 220 dane em heftê pê nihim û texîr kin. Lazim hey ba evê heqê wî bide tê heqê wî ye. Dewam diket. Xwedê haliyên sîka baş nîne. Ne baş e. Bazarê zeîf e û alemê bê ratib in. Pey eger ratib nebe pa bazar nabît. Êk muteleqê bêkî ve. Xwedî ya girîng ratib e. Eger ratib çê bin û wekî berê dê sîk zivrî teve û bazar û ewê dî û pa alem hemî muteleqê vê şûlê ve. Karî bo alemê derbixîn, karî bo cihêla derbixîn, alem nemînta betal. Hindî hindî meselen şûl hebîtin û kar hebin alem pêve mijîl bîtin dê herêma me meselen pêş pêş kevîtin meselen temî mecala te da meselen wekî dî meselen nîzamê xwendinê hişta çavê xwe bidenê û û pêş ve biben. Mûçe û kehreb û derfetên karî, daxwaziyên hevwelatiyan e ji kabînaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Di demekî de ku ev e programê bangeşeya hilbijartina partên desthilatdar bû, di heman dem jî de ev daxwaziye mafên destpêkî yên her hevwelatiyekî ne. Lê diyar nîne erê dê ev mafe bi hevwelatiyan hêne dan yan jî hikûmetanî dê bi heman arastê kabînên pêştir yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê kar ket û dubare xelkê Kurdistanê dê ji dest hikûmetê nalît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.